راستی ئەوە خاونە من بوو بەری ساڵێکی من حەز کرد پرۆژێکتێکی هەوسا بکەم گەل ئیوان و من فکرە خۆ گوتەوانە gelek dilêwana bû ez zor memnûnim wan jî me ev sponsor kiriye gel l'avion salon ev roja bû van bikû zava zor zor xweşhalim û her wasa jî me projektekî dî jî heye gel îwan me salonekê çî kiriye li kempê û en teqrîben 10 jina en fêr dikîn bû mîkyaj û pirç û inşallah bixwe fayda bigirin û dişinî şol bikin vîrê û fayda lê bikin û ez hez kim ew bizanin ku ne bes mühime ku mesela xarin û vexarin bit her wasa jî mühime xewnê wan e pêwîstiye en hemû car Kurd piştê ku dû bigirîn û bîra me bit ku en ilkî we hatin en hemû aware bûyne berhindê mühime en dû xewnê xwe biçîn û hewkariyê ku dû bikîn û ez hez kim zor hewkariya van efrada bikin û inşallah dilê wan e bit zor spas